Slavê var baş hevanno milletê me di nava şerekî pir germ da ye hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Rojhilatê Kurdistanê şer pir germ e. Li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li her du taxên Kurdan ên li Herebê Şêx Mesûd Eşrefiye ji sê aliyan ve êrişê ser taxên Kurdan dikin, ser malê Kurda dikin. Heta vê saetê sê hemolatiyê me şehîd bûne, hevde bîst kes jî birîndar bûne. Li Rojhilatê Kurdistanê jî hem bajar ketine destê gel, ev jî dîmen hene em nîşanê we didin. Niha bültena me dest pê dike nûçeyên deqeyên dawî hene em hema zû bi zû ewsa nîşanê we bidin ez biçim pêşî vê bînim hevando rewş pir germ e em jî di nava heyejanê dane ka mesele wê çawa biçe heta dawî hevando em hema pêşî bi Rojavayê Kurdistanê bi nûçeyên germ dest pê bikin paşê em derbasî Rojhilatê Kurdistanê dibin ez ji we re bêjim aniha hela hezir li Rojhilatê Kurdistanê bajarê avdanan ê îlamê ji rejîmê hatiye girtin aniha tu hêzeke rejîmê li wê derê nemaye bajar bi temamî di destê gel de ye wekî din kîjan bajar heye ez ji we re bêjim bajarê Melikşah ew jî bi temamî ketiye destê xelkê pastarên Îranê teslîmê millet bûne me ev agahî ji Aryan TV girtiye wekî din hevano gelek nûçeyên din hene niha em li Şêx Mesûd û bendava Tîşrinê şer û alozî gelekî dijwarin em hema vê bînin ser ekranê pir germ e rewş ecayîb germ e hema em wisa dest pê bikin hevano yek hema hala hazır bilançoya li Şêx Mesûdê niha giran biye sê kes şehîd bûne hevde kes birîndarin li Şêx Mesûd û bendava Tîşrinê şer di navbera hêzên Qesedê û çekdarên hikûmeta Şamê de berdewam dike pêşî hêzên çeteyên dewleta Tirkiyê yên dibin kontrola Şamê de êriş kirin aloziya di navbera Qesedê û hêzên hikûmeta Sûriyê de li Helebê li derdora her du taxan berdewam dike Qesedê ragihand ku komên çekdar yên girêdeyê hikûmetê êrişê taxên Kurdan kirine navê taxan jî ev e Têrhefir na Şêx Mesûd Eşrefiye her du tax ji xwe bûne hedef her wiha di aynî demê de bendava Tîşrinê jî ji xwe re kirine hedef ev jî têrnake li Dêrhefirê vê sibê me ji we re gotibû herema herî dawî ku dibin kontrola Qesedê de ye di navbera Heleb û rêveberiya Xweser de ye Dêrhefir bendava Tîşrinê ji xwe re kirine hedef di deqên pêş me de ez ê nexşe jî nîşanê we bidim li gorî daxuyaniyê Qesedê çekdarên hikûmeta Sûriyê her du taxên Kurdan ji Şêx Mesûd Eşrefiye yên Helebê Dêrhefir û derdora bendava Tîşrinê ew jî ji xwe re dikin armanc ev daxuyaniyê dawî Qesedê ye asayişa Helebê jî diyar kir ku di encama êrişan de heta niha sê kesan jiyana xwe ji dest daye Qesedê di daxuyaniya xwe de komên çekdar yên Şamê şiyar kir ew sûjbar kir em van koman ji encamê vê aloziyê berpirsiyar dibînin medyaya fermî ya Sûriyê jî îdia kir ku artêşa Sûriyê xalên Qesedê yên li taxa Şêx Mesûdê kirine hedef her wiha hate îdiakirin ku endamekî Wezareta Parastinê ya Sûriyê di encama êrişên Qesedê de hatiye kuştin mümkün e eger şer be wisa ye hevano ez aniha li nûçeyên deqeyên dawî dinêrim deqekî hevano pir nûçeyên deqeyên dawî hene erê askerên dewleta Tirkî jî xwe amade dikin ber bê sînor ve diçin ev jî wekî agahîne dîmen hene ez ji we re nîşanê we didim hevano tamam di vê naberê de hevserokê Encûmena Taxên Şêx Mesûd û Eşrefiye Rêzdar Nûrî Şêxo ragihand ku êrişên komên çekdar yên girêdeyê hikûmeta Şamê ji vê sibê ve bawekî dijwar êrişê ser taxên Kurdan dikin Şêxo diyar kir ku di êrişan de dron têne bikaranîn ziyanên canî çêbûne sê şehîd hene welatiyekî jiyana xwe ji dest daye gelekî kes birîndarin zarok hene jin hene di nava birîndaran de vê sibê tam pêncî top bikaranîne li taxê Kurdan xistine
هفسروک انجمن تاخین اشرفیه و شیخ محسود دست نشان کرد که هزین حکومت جهرما کاستلی و بچکین گران تاخان دکن هدف توپین منزل دریج هنه توپین ناوین چکین دج هوایی تنه بکارانین به تانکان جی ایرشتکن ev hêzên çeteyên dewleta Tirkiyeyê qaşo tevlî Wezareta Parastinê a Şamê bûne êriş dikin ew in xuyaya cesereta xwe ji dewlet Baxçelî girtine ha bi zorê be ha bi diyalogê be divê em rêveberiya xweser tune bikin ka em binêrin yan em nabêjin kî tune dibe lê di dawiya dawiyê de ew Kurdên ku 5000 salan tune nebûne ne devlet Baxçelî ne devleta Tirkiye ne devleta Şamê ne temamê Sulala Arab û Türkan werin nikarin koka Kurdan binin nikarin Rojavayê Kurdistanê belav bikin tiştekî wisa tuneye ha li ser masê ha bişar qet ne meseleye yani wextê devleta Kurdan tune be nayê wê maneyê ku hêza wan tuneye milletê Kurd li her derê Kurdistanê vê zivistanê bêje sar be jî serma be jî dikarin rabin ser xwe ji vê sibê ve pêncî top li her du taxan ketine anha rewşa şer li wan taxan gelekî ciddiye Nûrî Şêxo wekî din bi bîr dixe ku ev nêzîkî sê mehin dorpêç heye zextekî giran li ser her du taxan heye elektrîk kême înternet tuneye çûna hatin kême ev maddeyên şewatê mazotê gazê komirê tiştên wisa jî naçin taxan xwarin zat kême derman îlaç kême wekî din hevan nû besa rewşa şer bikim herî giran herî ew anha ya acîl ew e niha Aliyê Sûriyê îdia dike ku êriş ji aliyê Qesedê ve hatiye kirin lê belê ev bi temamî derewin dixwazin êrişê xwe binixwînin jê re hincetan peyda bikin hêzên ewlehiya hundirên asayîş tu êriş nekirine çekên ku ew behs dikin li cem tune ne dron di destê asayîşê de tune ne ev dezenformasyona Rêveberiya Sûriyeyê hewl didin raya giştî bixapînin Nûrî Şêxo her wiha da zanîn ku ew ji bo rawestandina bombebaranê bi aliyên eleqeder re di nava danûstandina de ne wekî din hevanno kî daxife Hêvîn Silêman daxife ew jî hevseroka encumena taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiyê ye ew jî çi agahiyan dide hevan ew jî behsa sê şehîdan dike hevde kes birîndar bûne niha hejmara birîndara jî gelekî zêde ye jin hene zarok hene di nava wan de hin birîndar rewşa wan giran in dibe ku hejmara şehîdan zêdetir bibe Hêvîn Silêmanê diyar kir ku êriş vê sibê saet 11 de bi çekên giran dest pê kiriye mal hilweşiyane mizgeft ziyan dîtiye bi dronan êrişê xalekî asayîşê kirine sê endamên asayîşê giran birîndar bûne li gorî agahîn ku Hêvîn Silêmanê dane li kolana Benîzetê êrişeke hovane heye heta niha derdora 20 kes birîndar bûne sê kes jî şehîd bûne yek ji qurbaniyan jinekê bi navê Fatîme Hemedê ye 41 salî ye ji Efrînê ye di nava birîndaran de zarok hene wekî din komên bi navê Emşat Hemzat yek Emşat e yek Hemzat e girêdayî dewleta Tirkiye ne lê dibin banê Wezareta Parastinê ya Sûriyê de ne em dibê rewşê ji Rêveberiya Sûriye re dibêjin lê ew dibêjin em nikarin sozê xwe li wan derbas bikin yanî Rêveberiya Şamê ana hevan nû berpirsyarî nagire ser xwe dibêje gotinên me li cem wan derbas nabe ev girêdayî aliyê dewleta Tirkiye ne hevseroka encûmenê da zanîn ku dorpêça li ser taxan piştî 22 kanûnê zêdetir biye armanc valakirina taxan e guherandina demografiyê yani Kurdan ji wê derê derbixin kesê nêzê dewleta Tirkiye li wan deran bicihî bikin çûno hatin aniha sînordarkiriye destûr nayê dayîn wesayît jî derbas bibin wekî din meseleyên hukukî hene êdî hemî bûne çöp yani ew peymana dehê adarê ye û yekê nîsanê ye û peyman hatiye morkirin li gorî wan tev nagerin erê êdî ew meselekî din e em şer naxwazin em naxwazin êriş berdewam bikin em aştiyê dixwazin dibêje em şer naxwazin em li dijî pevçûnan e eger êriş berdewam bikin em ê mafê xwe Parastinê heta dawî ê rewa bikarbînin dibêje heta ku em heqê xwe di destûra Sûriyê de garantî nekin em ê heta dawî li ber xwe bidin em baweriya xwe bi hêzên xwe yên ewlehiyê tînin Qesedê YPG YPJ dibêje di vê naberê de hevan no daxuyaniya dawiya Qesedê heye ez hema ji we re pêşkeş bikin
Başê dîmen hene ez nîşanê we didim. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê divê naberê de ez kontrol kim tona deng her tişt baş e hevano. Hûn jî bi peyamên xwe hevano ji kerema xwe re ê min ez nikarim hem biçim bînim hem ji we re pêşkeş bikin. Ê we jî eger li cem we agahî hebin bi te peyama de ji me re bişînin ez jî bikarim ji vê derê jî hevala re ragihînim. Yani hûn jî dikarin bibin destek bibin alîkar. Divê em hinekî bi hev re wisa nava koordinasyonê de bin. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ragihand ku di topbarana komê nêzîkê hikûmeta Sûriyeyê li ser malê welatiyan de jinekî jiyana xwe ji dest daye. Ez bawer dikim ana hêjmara şehîdan bû sesê. Wekî din hevan da. Ez dibêjim qey agahî heme hevû du dubarê dikin. Ez naxwazim agahiyên dubarê ji we re ragihînim. Ez hema biçim ji we re dîmena bînim. Dîmenê ku ana hatine deqekî hevano aha min ji we re dîmen dîtin. Em hema bi hev re li van dîmena temaşe bikin ka em çi jê fehm dikin. Ferhat Şamî ev dîmen par vekirî. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. فرقة 72 استهداف تجمعات قسد. Yani ev jî vê derê wisa nîşan dide. Ev dîmen ji aliyê hin hêzên girêdayê hikûmeta Şamê ve hatine belavkirin bi van makîneyên mezin êrişê Şêx Mehsûd û Eşrefiyê dikin. Ev jî êrişa li ser sivîlan e. Ev êrişê mi vî şeklî jiyana tevahiya sivîlan dixebin xeteriyê. Ev bi temamî li dijî peymanê navnetî bîne. Heta niha hevan û ev çetên girêdayê dewleta Tirkiye qanûn manûn nizanibûn. Lê aniha serê wan çi wat keve belayê ji ber ku girêdayê Wezareta Parastinê ya Şamê ne bi van êrişan re serê wan dikeve belayê. Hikûmeta Şamê rewabûna ku bi dest xistiye niha di qada navnetî de li cem Trump ew ê wenda bikin. Dîmenekê din heye dixwazim nîşanê we bidim hevano. Yani dîmenê birîndaran hene ez vana qet naynim ser ekranê hevano. Zarok birîndarin, 4-5 zarok di nava xwînê dane. Yani rewşek pir ne baş e. Mirov nîşane de baştir e. Qet yani marîfetek ne baş e. Ez biçim aniha ji Rojhilatê Kurdistanê ez hin dîmena bînim nîşanê we bidim qet nebe wê derê hin bajar hatine bi destxistin hevano. Ji aliyê ez hema hatim. Tamam, süper. Ev dîmenê ku ana hûn ê bibînin ev dîmen ji Rojhilatê Kurdistanê ne. Ez hema wan nûçeyên ku min ji we re gava din anî bîra we ez hemek dubarê bikim. Ev jî hevano binêrin. Bajarê avdanan ê Îlamê ji hêzên rejîma Îranê hatiye paxişkirin, ji destê wan hatiye girtin. Ava ye em wisa bibînin. Ev bajarê avdanan e hêzên rejîma İslamî bajar ev girêdayê Îlamê ye.
İran yapıyor sabah. Ama ne? Times. Roşnameyi İngilizce Times. Anha denkti. Tamam. Dengi minu dimen vakti tevli hevdibe. Nexweşe. Ez anha dikarim ji arabêjim. Ev dîmenê ku anha hûn dibînin bi hevalên ku tîpê erebî bizanin hûn dizanin dibêje avdanan ev girêdayê Îlamê ye li Rojhilatê Kurdistanê hêzên rejîmê bi temamî jî hatine derxistin yan jî qismekî ji wan teslîm hatine girtin yan jî ew bixwe tevlî gel dibin. Niha adetekî wisa dest pê kiriye hêzên eskerî dema ku nikarin serî bikişînin dema ku êdî dibînin ku kontrol ji dest ter dikeve bixwe teslîmê gel dibin dibêjin em li aliyê we cihîtigirin. Adetekî bi vî şeklî heye. Niha bajarê avdanan yek ji wan bajarê ye bajaran e li Îlamê bi temamî ji hêzên rejîma Îranê hatiye paqijkirin. Erê rast e Îlamê. Wekî din bajarekî din hebû hevano Melikşah. Bajarê Melikşah jî ew jî bi temamî hatiye paqijkirin ji pastarên Îranê millet teslîm girtiye. Yani hêzên eskerî teslîm girtine. Wana bu yerên giringin elbet. Niha hevan ez biçim li ajansa binêrim, ez nûçê we jî dinêrim, ez mesajê we jî dinêrim. Hûn jî nabin alîkar, hûn narin nûçe berhev nakin naynin. Hûn her tiştî ji min dixwazin. Tişna be canê we sax be hevanla. Ne mesele ye. Li taxên Kurdan hevanno asayişê alîkarî daye millet dixwazin ji wê derê hinekî bixin bin ewlekariyê. Niha şer û pevçûn wextê ku dijwar dibe tabii dibe jalîk ve mirov şer bike, jaliyek ve jî dibe mirov milletê sivîl bixebin parastinê. Ez hema li meseleyan dinêrim hevanno. Niha ne tenê li her du taxan li her wiha li ew jî li bendava Tişinê jî şer heye aloze li Dêrhefirê jî şer heye aloze ez ana xerîte bînim nîşanê we bidim hevanno. Ez vê nexşeyê nîşanê we bidim hinek em bi hev re bibînin. Hat. Niha şerê ku dest pê kiriye hevanno alvê dirêye. Hûn binêrin vê derê jî nîşan dide. Ev her du taxên Kurdan ên li Helebê ne ew ê bi rengê zer. Niha şer yek li vê derê heye ya duyem jî alvê derê Dêrhefir ev dere. Li gorî Rojavayê Kurdistanê eger bixwazin ez hinek mezin bikim ev dere. Ev herem hevanno hatiye kontrolkirin ji aliyê Qesedê ve ji bo parastina bendava Tişinê. Bila ev jî ewsa li ser ekranê be. Niha hêzên hikûmeta Şamê di îdia dikin rast e tamam e. Niha hêzên hikûmeta Şamê hevanno îdia dikin ku hêzên ew çekdarên ku êrişê ser taxên Kurdan dikin ne di kontrola wan de ne. Yani ji kontrola wan derketiye. Ev jî nîşanê me dide ku girêdayî dewleta Tirkiye ne.
Tamam hevan ez bijim qey mesele eve lê anha ez hema biçim li nûçe ez li benda nûçeyekê me eger ew nûçe jî were ka ji bo piştrast bibe. Ehmed Colanî hêjî wenda ye hevano jê xeber nayê girtin. Dîmenekî dijî ez nîşanê we bidim. Hêzên Ewlekariya Hundirîn dibêjin Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Helebê de derbarê êrişên komên hikûmeta demkî de li taxên Şex Mesûd de Eşrefiye û her wiha li Benî Zêd daxuyaniya xwe de dibêjin em ê heta dawî li ber xwe bidin em hêzên Ewlekariya Hundirîn ê Helebê diyar dikin ku di 24 saetên derbasbûyî de komên çekdar yên girêdayî Wezareta Demkî a Sûriyê gelek caran Şex Mesûd hedefkirtine sê welatiyê me heta vê saetê şehîd bûne. Di çarçoveya mafê rewayê parastina welatiyan de me bersivekî xurt daye van êrişan hêzên me du nuxteyên komên çekdar hedefkirtine. Ev êriş binpêkirineke nû ya agirbestê ye, binpêkirina berdewam ya peymanên berê ye. Em diyar dikin ku wê bersivdayîna me gelekî xurt be, di çarçova qanûnan de be, mafê me yê rewa ye, em milletê xwe ê sivîl biparêzin. Mafê me ye em mal û milkê welatiyê xwe biparêzin. Dibêje hêzên Ewlekariya Hundirîn hevan da. Niha dîmen hebûn ez wan dîmena jî nîşanê we bidim. Diqekî tamam hat. Min dîmen anîn hevano û hinekî sebir bikin. Yani hem jaliyek ve dîmenan tînim û hem jî awsa. حمزات وحمزات يجي حمزات ما اشرف مقصود اشرفيه يجي هذا اشرفيه هنا Rawş bi vî şeklî ez dîmenekî din jî ji we re bînim hevanno. Yani çi dîmen hatine berdestê me em bu ara parve bikin. Navê şehîdan navê birîndaran hene ez wisa bawer dikim eger hêzê navnetewî eger Amerîka nekeve dewrê çeteyên dewleta Tirkî û êrişê xwe bidomînin dewlet baxçerî ji xwe vê sibê gef li Kurdan xwaribû gef li êl û eşîrên Ereb jî xwaribû. Ka ez binêrim agahiyên nû hevano ji Rojhilatê Kurdistanê sê bajar bi temamî ketine destê millet. Ez hema vîya li ser ekranê binivîsînim. Deqekî. Ez bêjim bilez ev tiştekî pir mühîm e hevanda. Li Rojhilatê Kurdistanê sê bajar
ketin destê gel. Ve goterê ez hema dîmen jî bînim nîşanê we bidim. Yek Melekşahe Avdanan Murmurî. Ev hersî bajar jî aniha di destê gel dane, kontrol di destê wan dane. Me beriya niha çi gotibû? Me gotibû hêz û quwetên Kurdistanî divê beriya ku kontrol wenda bibe li hev kom bibin, rêyekê bişopînin, nexşeriyekî ji xwe re diyar bikin, kontrol wextê ku ji destê rejîmê derket dibe wê derê zû bi dest bixin. Wê derê aramiyekî ava bikin, plansaziyekî nû dayinin pêşiya gel veya mühim e. Edî heye tune em nizanin niha gel wê derê bi tena serê xwe çawa otorîte saz bike, pêdivî bi tecrübe heye, bi zanînê heye. Ev hêzên Kurdistanî ji Rojavayê Kurdistanê tecrübe girtibûn, dikarin wê derê bikar bînin. Ez hana wan dîmenan dîsa nîşanê we bidim hevanno. Ev dîmenên yek sebir bikin ji kerema xwe re. ایران یه بی سابقه Vanno ev ez navê hersî bajara jî Melekşah bajarên Melekşah ez vê hema Melekşah bila ez deqekî ez vê dîmenê dayînim ser ekranê paşê ez binivîsînim. ایران یه بی سابقه ایران یه بی سابقه Rewş bi vî şiklê hevanno aniha ez dîsa biçim Rojavayê Kurdistanê حمشات وحمزات
بريجلي حمزات وبشار مقصود أشرفي عندنا هون أشرفية نونر Hevanno ez nûçeyekî dijî bu were parve bikim. Deqekî. Nûçeyekî deqeya dawî hatiye ez wî jî bu were parve bikim. Ev jî di derbarê mijarekî cuda da ye. İsrailê, Sûriye û Amerîkayê li hev kiriye ka em binêrin di navbera di derbarê lihevkirinê de çi encam derketiye. Deng tê temam e hevanno fikrê xwe binivîsî û ji min re teyîd bikin deng tê ji ber ku wextê ku dengê dîmenê min dikeve ajansê dikeve weşanê dengê min qut dibe. Dibe ez dîsa bikaribim ji we bipirsim hûn jî bibêjin erê deng tê ez dest pê bikim süper hevanno temam e. Anha bi destûra we peymana di navbera İsrail, Sûriye û Amerîkayê de li xwe çi digire? Di nava xwe de çi dihewîne ez ji we re bêjim. Tamam. İsrail, Sûriye, Amerîkayê li ser avakirina mekanîzmeyekê hevbeş û parvekirina istixbaratê li hev kirin. Li gorî daxuyaniyekê hevbeş, İsrail, Sûriye, Amerîkayê li hev kiriye ku mekanîzmeyekê hevbeş ya koordînasyonê ava bikin ku piranîtê de istixbarat heye. Ev mekanîzma wê wekî şaneyeke peywendiyan ya ji bo parvekirina istixbaratê, kêmkirina alozyan, rageşiya eskerî, danûstandinên dîplomatîk, mijarên bazirganiyê, kirîn û firotin û dayîn û stendin ew meseleyekî dine ya esasî parvekirina istixbaratê ye, kêmkirina rageşiya eskerî ye. Ev biryar piştî zincîreyeke hevdîtinan rayedarên bilind ên İsrail û Sûriye li Parîsê hate ragihandin. Yani ev demekî her du alî li hev dicivin. Beriya niha ji xwe li Azerbaycanê jî li hev civiya bûn ez bawer dikim. Her wiha rojnameya di Jeruzalem Postê ragihand ku her du aliyan li hev kiriye ku di warê sivîl ên wekî derman, enerjî, çandiniyê de jî dest bi danûstandina bikin lêbelê rayedaran ji bo bi cîhanîna van gavan demekî diyar nekiriye. Di şandê de kî heye? Ka em binêrin Ehmed Colanî tê de heye tune ye. Ehmed Colanî eger tê da cîh negirtibe hevanno ev camêr sax e miriye divê hûn bikevin gomanê. Doh me dîmenekî parvekir qaşo hikûmeta demkî di mîna ku bibêje Ehmed el Şara sax e di qada navnetî yani di medya civakî de parvekiriye lê em dibînin ew kincên ku Ehmed Colalî lêne aynî kincin mîna roja 29 kanûnê. Yani diyar dibe ku kincên ku niha doh parvekirine di medya civakî de roja 29 mehê hatiye kişandin. Yani ji 29 mehê vir ve xeber ji Ehmed Colanî tune ye. Ew yek. Ka em binêrin an hatê de heye tune ye. Li gorî daxuyaniyê di şandeya İsrailê de balyozê İsrailê yê Washingtonê Yeşil Leiter heye, sekreterê leşkerî yê Serokwezîr Roman Goffman heye, serokê demkî yê Encûmena Ewlehiya Netewî Jil Reişt cihê digirin, şandeya Sûriye ka em binêrin kîtê de heye, Ahmed Şeybanî heye, serokê istixbaratê Hesen Selame heye, tîma Amerîkayê jî ji nûner Steve Witkoff, Jared Kushner, nûnerê taybet yê ji karûbarên Sûriye Tom Barak ew jî li wê derê ye. Ev şaneya pêwendiyan wekî kanaleke mayînde tê pênasêkirin da ku danûstandinên hestiyar yên di navbera Qudus û Şamê de birêve bibe. Armanca sereke ew e dibin çavdêriya Amerîkayê de peymanên ewlehiyê bêne koordînekirin, şopandina dîplomatîk hêsan bibe, derfetên bazirganiyê werin lêkolînkirin kamerû çi dikare bide bistîne parve bike. Rola Amerîkayê û plana Trump
Di daxuyanî de hate destnîşankirin ku Amerîkayê mazûvanî navbeynkariya van danûstandinan kiriye. Amerîkayê evgavên êrînî pîroz kirine, soz daye ku piştgiriyê bide bi cîhanîna wan ku wekî beşekî ji dîplomasiya berfireh ya girêdayî plana herêmî ya Serokê Amerîkayê Donald Trump tê dîtin. Civîna Parîsê piştî tekiliyên di navbera binavbeynkariya Amerîkayê ev mehane tê kirin. Me dixwast ku heqeten rêveberiya Xweser jî li wê derê be. Lê çiman li wê derê ne em nizanin. Beşekî girîngê Sûriyê ji rêveberiya Xweser pêk tê. Heqê wan e jî, biryara wan e jî. Bê qesedê İsraîl diçe bi Şamê re peyman mor dike. Peymana ewlekariya istihbaratî, ticarî. Ez dibêjim ne rast e, ne etîk e. Êdî navbera me û İsraîlê çawa ye nizanim. Li kêlekê di navbera rêveberiya Xweser û İsraîlê de peymanên alternatîf hene tunene ew mijarekê dine. Lê bi vî şiklî ne li gor menfaatê Kurdan e. Yani henekî siyekî ji dixe ser statûya rêveberiya Xweser. Bi vî şiklî nameşe. Eger şer û pevçûn dest pê bikin li Sûriyê, ev peyman wateya xwe wenda dike. Yek jî dikare rêlber şerê navxweyî yê çeteyên li Sûriyê ve bike. Çeteyên Sûriyê qismekî wan girêdayî dewleta Tirkiye ne û zanin ÖSO ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê xwedîkirin heta niha hê jî entegreyê artêşa Sûriyê nebiye. Hin komên din ê weke Hemzat û Şemsat û nizam çik ji Elqaîde mane, ji Daişê mane ew tevlî artêşa Sûriyê bûne wekî entegrasyon lê hemî formalîte ne. Ji bo xwe veşêrin dibin hin navan da li wê derê ne. Hevan hûn zanin ez ê çi bikim? Niha ez ê biçim xwe amade bikim ji bo bültena saet 21. Ez ana xatir ji we dixwazim. Nûçeyên lezgîn wê derbikevin, elbet wê derkevin. Daxuyaniya PYD jî heye, dibêje dorpêş berdewam dike. Yani hûn helbesta rêveberên me ê Rojavayê Kurdistanê çawa dibînin di derbarê vî şerî de. Ev jî merû dikare şîrove bike. Lê aniha pir zû ye. Pir zû ye. Yani derdê Kurda gelekin. Mesela aniha divê demê de ku em nêzê salvegera komkujiyên li Parîsê dibin. Ez dibêjim qey milletê Kurd wextê li derekî tê cem hev kom dibe ji bo bîranîna şehîdên xwe bi armanca şermezarkirina êrişên ser Kurdan ê Rojava dibê werin cem hev. Bi armanca piştgirî bidin Kurdê me ê Rojdatê Kurdistanê werin cem hev. Dibê me şu mîtingê me de sembolê wan zêdetir derbikevin pêş û merov bibêje em li cem Rojava cî digirin. Li Ewropayê garantî didin we hevan. Eger milyonek Kurd werin cem hev zorê bidin ser hêzên Amerîkayê û Ewropayê ji bo Rojava, em dikarin statûya Rojava di demekî kin de bi dest bixin. Merov armanca xwe neke 7-5. Armanc dibe yek be. Statûya Rojavayê Kurdistanê muheqaq divê were bi dest xistin. Ez dibêjim bu armancê merov dikare were cem hev. Bi xatirê we saet 21 de ez ê biçim nûçeyên deqeyên da wî berhev bikim, hin analîzan jî amade bikim, belkî mîvanekî jî bigirim. Mîvan nebe jî ez ê nûçeyên deqeyên da wî ji were pêşkeş bikim, canan baştir e. Ka em li rewşê binirin. Bi hêviya rojên xweş azad, dem baş.